Li Kurdistan u Türkiye buhabûyîn bûye mijareka serekî gaza xwezayî jî yek ji wan berhemaya ku hem di germkirina malan da hem jî sotemeniya tirimbêlan de pêwîstiya serekiye û nav mehekî de teqrîben 140 bihayê wê hatiye zêdekirin. Abdurrahman Tanrıverdi ji rêveberê Ofîsa Sotemeniya Tirimbêle û balê dikşîne ku di nav heyvekî de 4 caran zam hatiye serxazê. Tanrıverdi dîne ziman ku wek gelek berheman li ser sotemeniyê jî 108 bac heye û her diçe nerazîbûnên welatiya ji buhabûyînê zêdetir dibe. Normalde gava zêrde dibe ji xwe dinyayê global e ama herkes zane ku îro sibê de zam were evî esnê de hücum dikin tên digirin. Tabii dapama tije dikir lê ji bo çi ye sê çar roj e paşê dîsa tên îja gava tên paşê em bêjin ege 100 qaxa distîne tê 20 qaxa distîne 10 qaxa distîne 30 qaxa distîne ewekî yani evke sıkıntıya. Welatî jî balê dikşînin ku fiyetê her tiştî biha dibe û ew jî her diçe zêdetir naçar dibin. Welatiyên ku sotemenî distînin jî balê dikşînin ku di nav hefteyekî de di tijekirina depoyan da 20 lîra cudahî çêbûye û ew jî bi fikar rojên xwe derbas dikin. Fiyat zêdeyî wela me. Fiyat pir zêdeyî. Gaz baş e fiyat zêdeyî. Çünkü yani yana belki em hinekî sen şoxulên kana bigirin ama durma hûn baş bise gere erebê baş hûne. Bi min ez şahsen ya ne araba mesela araba müşterî ez pêra ketim testê ez temircî me. Ez araba xwe tupê nagirim ez xwe benzinê digirim. Aynî ma. Milyon ki 2 milyon zêde dedim xwe benzinê digirim. Çawa ji teribîm yani demek ki ekonomî çökmüş biye. Da artık nizanin ji kuderê mesela vergi mergetçi bikin. Her tiştî zam dikin de. Ola tehdaş xwe em kirman ji watê roja Xwedê me dayê ji bo vî tiştê em elmandîne êgo xwedayê wan bira ew ji xwe fedî bikin bira ew ji xwe ûtamiş bibin. Heftekî dahatim 140 milyonê min tûba xwe tişkira anka 200 milyonê tişî dikim. Gazî bijim çi Xwedê neyle. Da artık valla ver buyur da artık dibin emre xud xalas bikin. Mesela berê me digo ya ama em vî me ya em xelas bikin da artık em dibin ma em bikin hêvarê da artık ver buyur da saat başı artık zamtı yani me mesela arvanı valla arvan döndürü heftek de bu stajyer zamtı. Da ver buyur em da nikah ve xelas bikin valla hemen artık kapatma aşaması. Bihabûyîna berhem û kelûpelan di nav civakê de her diçe dibe xemeke kûrtir û her diçe biha jî girantir dibin. Bi taybet zivistanê li gel ku xaz sotemeniya Tirimbêlayê li bajaran mal û xanî jî bi xazê germ dibin û ji niha 165 zam hatiye serxazê. Sıddık Eren, Kurdistan 24, Diyarbakır.